Dem baş havalı. Em derseke xwe din dikin. Cara borî em me dest bi lêkera kiribûn, me dest bi dema nû kiribû. Dema nû de me rewşa lêkeran dîtibû min lîsteyek dabû e. Me gotibû bi xwe re bibin û bi xwe re bînin. Ev lîste. Ve bi xwe re anîye? Anîye baş e. Nalivir me dest pê kiribû kesandina lêkeran ya jî kişandina lêkeran ya jî jê bi latînî dibêjin konjugasyon. Me gotibû ku hin lêkerê me hene bi rêzikin li gorî rêzikekê tên kişandin. Hinek jî hene bê rêzikin, mirov nikare bixe rêzikekê. Ji vana me hinek xwendibûn. Tê bîra kê ji we? Kes tê bîra wî? Xwendin me ew küçük kiribû. Xwendin? Xwendin me gotibû lêkerên bi endin bi andin bi dawî dibin. Ne were? Endin bi endin dawî dibin me gotibû em çawa çê dikin andin em jê davê jin. Ne were? Çi tê şûnavê? En tînin şûnavê. İn tînin şûnavê. Em li vira mînak çêkin û devam. Em li vir binivîsînin destpêkê em bêjin dema niha. Em li vir jî bêjin lêker, mijara me îro. Me got lêkerên bi andin ya jî bi endin bi dawî dibin. Ne were? Me got em çi dikin? Em mînak lêkerekê bêjin ji mirî bi endin bi andin. Razandın. Şandin. Te çi got? Razandin. Ji bo ku em rehê van lêkeran bibînin em ê çi bikin? Em ê destpêkê andin jê bavê jin. Me jê avêt. Li vir çima? Şema. Li vir çima? Re. Zema. Ne were? Em ê çi bînin şûna endin me got? Em ê în bînin. Ne were? İn. Xuya dike ev renk? Cem kêm ew de em spî binivîsin. Em în tînin. Vir jî em în tînin. Pêş re em çi şê dikin? Pêşkira dema niha em ê bînin û paşkira kesaniyê em ê bînin. Pêşkira dema niha çi bû? Di. Em ê diyekê li vir binivîsînin. Em ê vê diya xwe wisa bigirin. Em ê bînin vê derê. Ya jî em ê bînin vê derê. Me gotibû demê ku ji du hêmanan pêk tê. Ne wayê? Di dikevin navberê. Nayê serî dikevin navberê tê cem rehê lêkerê. Tê bîra we ne? Baş. Pişt re em ê çi bikin? Li gorî vana em ê li gorî kesan. Kesandin dibêjin ya kesan. Ji bo ez, tu, ev, em, hûn, ev. Ne were? Çi dibe demê? Ez dişînim. Ne were? Tu Dişini. ev Dişine. em hûn ev tê dîtin şîn rehê wê ye. Rehê lêkerê şîn.
peşkira dema niha u paşkirin kesani. Ev rehe lekeriye ev peşkira dema nihaya dema nihaden bikartinin u ev jî paşkirin kesanen elgori kesan paşkirti. Ji bo razî jî em çê bikin yani razandin ew çi dibe ra di zînim. Ne var ya? Ez zarokê radizînim. Ya jî filan kesî radizîne yani dixe xewê. Heger ez razım ve çağı Ew razan e. ne Lêkera razandım. razan e. Tamam. Lêkera razan tu bi xwe radikevî, razandin tu yekî din dixî xew. Mesela dayık zaroka xwe radizîne, dayık bi xwe radikeve. Razan heye û razandin heye. Razan tu bi xwe radikevî, razan yani ez radizêm. Ez radizim yani ez radizim. Ez radizêm. Ew hinekî ê dawiye. Ji ber ku dema tu bînî dengê wê dikeve radizim nabe radizêm em bikartînin. Yani ji rêzikê hinkî derdikeve. Tu çi ye? Radizim. Radizi. Ew Radizê. ez radizêm, tu radizeyî, ew radizê. Em, hûn, ew radizên. Ev ji bo razan e. Lê ya din lêkera ku heva saetîn got razandim bû. Me çi got? Radizînim. Radizînî, radizîne, radizînin. Yani yek lêker çalak e, aktif e, yek ne aktif e, ne çalak e, pasif e. Ya razandın ne çalak e, pasif e. Yani tu yekî dixî xew. Lê ya razan aktif e, çalak e. Tu bi xwe wî karî dikî. Baş e. Na ê bi endin û andin careke din hat fêm kirin. Yani lêkerek eger bi endin bi andin bi dawî dibe em ê çi bikin? Formula wê me got em ê endin andin jê bavêjin în binişînê. Erê? Mamoste pirsek min heye. Mesela çi leker alikari dedi. Mesela kırıncı heye. Kırın. Mesela şer kırın. Ve hali de mesela çava çeydi. Dema gam hatin lêkera kirinê. Erê? Lêkerên bi irin bi dawî dibin. Ku em hatin wir, em ê wir bibînin. Erê? Em yek pê diçin ji bo ku hûn lêkeran yani fêm bikin kîjan lêker mirov çawa dikişînê. Gotu nizanî mirov rehê lêkerê nikarî bibînî tu nikarî bikişînî jî. Her lêker rehekî wê heye, rayek. Divê em karibin rayeka wê rehê wê bibînin. Ji bo ku tu rehê wê bibînî tu vê formularê divê tu zanibî. Baş e? Eri. Lêkerên bi arın, irin bi dawî dibin. Arın ji mir lêkereke ku bi arın bi dawî dibibêjin. Bi arın, Xwarin. xwarin. Ne var ê? Em binivîsînin xwarin. Rêzika wê heye, rêzika wê çi dibêje? Ji lêkerê arın tê avêtin ya dimîne rayeke. Pirê sane ne var ê? Eri. Dema lêkerek ku bi arın bi irin bi dawî dibe mînak wekî xwarin em ê çi bikin? Arın jê bavêjin. Çi malvêderê? Xwe. Xwe ma ne, xe we. Wê demê rayeka vêna, rayeka vêna ev e. Em ê çawa bikin li gorî formula xwe? Ez
Ne var ya? Ez emeçi binin peşkira deman ha binin d emerayeke binin ne var ya? Ligori kese yekemin ez gerek çi var evra? Em. Ez dixum. Hat kişandın ligori deman ha hat kişandın. Tu Dixwî. ev Dixwe. em hun ev hesane ne var ya? Dema ku em vê formülê zanibin hesane. Ku em vê formülê nizanibin zahmet e. Divê mirov formüla wê zanibe. Ji bo lêkerên bi tin bidawî dibin. Du em ser vê jî rawestiya bûn em dîsa dubare bikin. Ê bi tin bidawî dibin. Tin. Mînak me gotibû, me çi gotibû? Şuştin. Şuştin. Wekî din? Hatin. Pehtin. Hatin. Ere. Hatin. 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 Hatin neger guhêze ew em ê ser wê nabisekin. Kuştin. Mînak. Ji bo vana jî dibêjî kî lêkerên bi tin bidawî dibin. Li vê derê gotiye. Em ji vir bixwînin. Ev kom bêrêzikin. Bêrêzikte çi wateye? Her lêkerekê rayeka wêna divê mirov ji bere bike. Sotin li halê xwe, kuştin li halê xwe, em bêjin hatin li halê xwe, pehtin li halê xwe, mirov rayeka wêna divê ezbere bike. Wekî din tu çara xwe tune ye. Ji ber ku bêrêzike her yek yani her lêkerek li gorî xwe rayekekê digre. Mînak ji bo şuştin em dibêjin dişom. Yani hem rayeka wê hatiye guhertin hem jî ji ber rayek hatiye guhertin paşgir jî tenê me maye. Yani ew ê jî jê çûye. Tenê me maye. Mînak ji bo hatin em dibêjin ez têm. Ne var ê? Tenê ne dema pêşkira dema niha jî lê nayê. Tu dikarî bêjî ez diêm lê hinekî giran dibe em dibêjin ez têm. Ez têm, tu têyî, ew tê. Ji çi ye? Ji bêrêzikbûnê ye. Bêrêzik e. Lêkerên bi vî rengî me got em ê çi bikin vana? Ji ber ku bêrêzikin em ê ji bere bikin. Ji bo wê jî pêwîst nake. Mînak kuştin em dibêjin ez dikujim. Ne var ê? Rehê wê bû kuş. Yani kuş, kuştin şe bû je. Hat guhertin. Em ê vana ji vê komê jî bi vî rengî zanibin. Komadin lêkerên bi an bidawî dibin. An. Bi an bidawî dibin. Kî dikarî lêkereke bi an bidawî dibe ji min re bêje? Kes nizane. Mînak dan, dayîn. Ne var ê? Dan. Dayın yandan. Dan, dayîn yekin, dan. Em çi dibêjin? Ez didim em dibêjin. Ne var ê? Rêzika van çawaye em li wê jî binerin. Lêkerên bi an bidawî dibin. An jê tê avêtin. An em jê davêjin. Ya dimîne rayeke. Yani demê ku ji danê em an bavêjin. De dimîne rayeka wêna de ye.
Tamam. Mamosta hema didin nadayın udan yekine. Ama kişandına dayine cudaya. Leker yeke, hemen lekere, kişandına ve cudaya. Tamam işte kabul Evet. Tamam. Pişra lekerin bi in bi David bin hene. Lekerin bi in bi David bin hene. Minak lekerin bi in. Kirin. Kirin, anin. Ne var ya? Kirin. Anin. Danin. Danin. Eme vana çava bikinden binerin. Kabej boyu vena çid beji. Lekerin bi in bi David bin. Anin berezike. Anin teni. Berezike. Yendin in te avetin yadmine rayeke. Yani hem anin li derveyi ve bigrin. Jberku anin dibeji berezike. Le yedin hem in davejin. Tişta kudimine rayeke. Ji kirine eğer hem in bavejin çidimini kirdimini. Ama çi bikin ji bo demana dibinin peşyawe i in ez dikirim tu dikiri ev dikire em hun ev dikirin. Komik meydin ma lekerin bi un bi David bin. Un. Un. Ama jilvir çebikin. Lekerin bi un bi David bin. Kizan leker jivana hana em binerin. Bun. Çun. Bun, çun, Hebun. Vebun. bun, çun, hebun, vebun. Em bun çebikin minak. Bun. Uçun em çebikin. خرابون نابی نه ماستر Evji bu ne? Harabun bu ne? Harabun. Jibo deman ha un tiavetin minak. Mego bun deme em un jeba vejin çidi be. Bedimine ne var ya? Ve deme me çi bejin diyamel vraya me dibini vradisa. De bim. Ez dibim. Tu dibi. Ev dibe. Em dibin. Hun dibin. Ev dibin. Jibo çun eme çibikin ve demi ku em un jeba vejin çedmine ne var ya? Ve demi ez diçim tu diçi ev diçe em diçin hun diçin ev diçin. Yani leker edme kome vana me god bi viyavayine lekerin bi andım bi David bin, bi erim bi David bin, bi tin bi David bin, bi in David bin, bi un bi David bin. De dema nihada formula vana eve. Dema kulgori ve formüle biçin de dema nihada lekereke guhunnik arabın bikşinin tineye. Hami leker hundikarın bi viyavayı bikşinin. Hem dikarın henek minak jibikin. Le davya pirtuke listeye heye, listeye lekere heye. Davya pirtuke vekin rupel sedü düdü vekin. Ama sahineki minak çebikin. Barin. Barin biçi Davidi be. İn bi Davidi be. Beri karı be barin jimere bikşini. Ez dibarım, tu dibari, ew dibare, em hûn ew dibarin. Başa. Te çi kiri ji bo gutu bikşini? Min ji bo deman ha di anî. Te rayak alı çava bi dest xist. Bixweber Te in ji avet. Me gotu bu. Li vir min me gotu bu. Hemen karî di hişê xwe de lê binerî. Di serê xwe de lê binere.
Eko bi in bi dawî dibin me çi gotibû ji bo ku in bi dawî dibin? لكرين ند رزقن إن دهر باما رباما دهتي تبدي بار in davîn dibin me got anîn tenê berezike yedin birezikin. Ne var ya? Anîn berezike rast e lê yedin hemû birezikin. Rezika wan çi ye? İn em davêjin tişta dimîne rayeke. Te in avet li wir çima barma. Ne var ya? Pişta te got dibarim, dibarî, dibare, dibarin, dibarin. Baş e. Em şevalekî din bipirsin. Em ji kê bipirsin? Em ji hevalê Selhadîn bipirsin. Selhadîn şandin. Şandın. Bi andın davî dibe. Bi andin bi dawî dibe. Ee, Tê çawa bikî demê ku bi andin bi dawî dibe? Em andın davêjin. Belê. Andın jê tê avetin. İn İn tê davî. şuna andin. Dimîne şuna andın. Baş e. Çê bike? Barandın. Me gotu çûma Şandin. şandın. Ez dişînim. Tu dişînî. Belê. Ew dişîne. Belê. Em hûn ew dişînin. Baş e. Lêkereke bi tin bi dawî dibe. Tin rûniştin. Birayim rûniştin. Lêkerên bi tin bi dawî dibe mirov çawa dike? Rûniştin. Evet. Lêkerekî bêrêzike mamoste. Mirov ji ber dike û dibêje rûdinim. Ez rûdinîm. Erê ez rûdinim. Tu rûdinê, ew rûdinê baş. Tamam. Yani êku bi tin bi dawî dibin me çi got ji wan re me got ev kom ji ber ku bêrez dike divê rayek were ji bere kirin. Tamam baş. Lêkerên bi an bi dawî dibin. An. Em şevel Azîz bipirsin. Evel Azîz. Pêçan. Pêçan dizanî çi? Pêçan belê hinek tişta Bi an bi dawî dibin. e, Êku bi an bi dawî dibin me çi dikin? an davî dikin an em davêjin An davêjin ya dimîne pêç ma pêçma çêke. ez dipêçim ez dipêçim tu dipêçî ew dipêçe em hûn ev dipêçin. Tamam. Ew ya guta xwest tu bêjî ew pêçandine. Erê tiştek dine Ez cuda ye. dipêçînim, tu dipêçînî, ew tiştekî dine. Pêçandin, tu tiştekî didî pêçandin, pêçîn tu bi xwe dipêçînî. Yani hin lêker hene çalakin, aktifin, hin hene pasîfin. Baş e? Erê Tamam. Em Ibrahîmê din pirsiyar kin yekê. Evvel Ibrahîm em lêkereke bi arın, ırın işte bipirskin. Xwarin. Lêkerên bi arın, bi ırın bi dawî dibin. Erê, Çawa çê dibin, mirov çawa çê dike? mamoste xwarin ew jî lêkerekî ev e yani rezike em arın jê davêjin Davêjin. rayeka yo xwe dimîne Erê. sal ez dixwim tu dixwî Belê. ew dixwe em dixwin hûn dixwin em dixwin Demek ku em lêkerê dibêjin, em nabêjin lêkerekî. Em çi dibêjin? Em nabêjin î. Yani meye ne nêre. Demek ku te got lêkerekî dibe nêr wê demê. Lêkereke xweşik. Ne lêkerekî xweşik. Erê? Na em bi vî awayî ev lîsteya ku me dabû ji bo kesandin ya jî kişandina lêkeran ev vêna bi dawî dikin û di heman wextê de em digêjin dawiya dersa xwe jî di dersa pêşiya me de em hênekî pratîk bikin û em ê vê mijarê derbas bikin êdî. Na dema we bimîne xweş.